Her sal weke îro cîhan bi tevahî bi boneya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan şad dibe û ev roj ji aliyê Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî ve di roja dehê çileya pêşîn sala 1948 an weke bersivekê ji wêrankirin û karesat û binpêkirinên ku Cenga Cîhana Yekem li pişt xwe hêlayî hat naskirin û Carnameya Mafê Mirovan hat bilavkirin. Ev carnameye mîna bilgeyeke dîrokî hat naskirin û wergêran bû li ser 500 zimanî û her mirovek dikare weke roja mafê xwe hêjmar bike bî ku regezname yan reng yan ol yan ziman yan nerîna wî ya siyasî yan barê wî yê civakî yan serwet û samanên wî yan her tiştekî din li ber çav were girtin. Û ev carnameya weke pîvanekê ji bo armajne hevbeş di navbera milet û hemû netewên dinyayê de ye û wekhevî di romet û bihayê hemû mirovan de û hêzê dide hemû aliyekî. Her sal wek vê rojê cîhan tev de li bîr tîne û li ser rewşa mirov û mafê mirovan di dinyayê de raweste û radeya pabendbûna hikûmetan bi pîvanên ku di vê bilgeyê de hatine û daxwaza danîna gelek binemayên dadperwerî û wekhevî û romet û kerametê tê kirin. Bi boneya vê rojê divê em rewşa mafê mirov li Sûriyê û tevaya Kurdistana Sûriyê jî li bîra xwe bînin û rewşa ku miletê me yê Sûriyê bi tevahî nav re derbas dibe û Kurdistana Sûriyê bi taybetî tê de derbas dibe piştî sala 2011 an. Rijêma Sûriyê rijde li ser çareserkirina krîza Sûriyê bi fişara çegê û tunekirina dijberên xwe bi awayê xwe yê hovane û bi rengên cuda cuda mîna girtin û kuştin û eşkencekirin û revandin û wêrankirin û topbarankirin bi bermîlên teqîner û top û tankên xwe. Koçbarkirina bi darê zorê çareseriya herî asan e ji aliyê rijêma Esed û hevalbendê wê ve. Rewşa Kurdên Sûriyê û Kurdistana Sûriyê ne baştir e ji rewşa Sûriyê. Efrîn dinale ji destê grûpên çekdar ve wek çawe dinalî ji destê PYD'ê ve. Rengê Efrînê niha tê de derbas dibe, wêneya dizîn û talankirin û desteserkirina malan û revandina mirovan, eşkencekirina wan beşekî din yê rewşa welat yên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Herêmên din yê Kurdistana Sûriyê Bi awayekî din ji destê PYD û hevalbendê wê dinale, mîna terorkirina serkirde û çalakvanên Kurd ku dijberî nerîna PYD'ê ne û qedexekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê û her weke tevahiya welatiyên Sûriyê û rewşa herî asan û bijardeya li pêşiya miletê Kurd koçbarkirin bû û bi hezaran Kurdên Sûriyê neçar bûn ji ber siyasetên PYD û Rojavayê Kurdistanê bi cih bihêlin û koçberî Tirkiye û Herêma Kurdistanê bibin û ev yek jî bû sedem ku bi hezaran ciwan û malbatên Kurd li ser sinûran û bi av û çem û deryayan de bin av bûn û xeniqîn.